Dem baş temaşevanên hêja. Em îro bi boneya erdhêja şeşê Sibatê ya li Bakur û Rojavayê Kurdistanê pêk hat li pêşberî we ne. Em ê di vê bernameya xwe de behsa erdhêjên ku di dîrokê de li Kurdistanê çêbûne û tesîra wan bikin. Erdhej yan jî erdlerz, lerzîna rûyê erdê ye ku ji ber derketina enerjiya ji nîşka ve di lîtosfera cîhanê de pêk tê û bi xwe re pêlên erdhêjê çêdike. Ji şaxê zanistê yê ku van bûyeran lêkolîn dike re sîsmolojî tê gotin. Dijwariya erdhêjê ji çend cûreyan pêk tê. Di nav cûreyan de cûreyekî qels heye ku hema hema nayê hîskirin. Cûreyek jî heye kêm dijwar e. Tê hîskirin lê zêde zirarê nade. Cûreyek jî heye hêza wê ewqas zêde ye ku mirov bi zehmetî li ser piya disekine. Ev cûre Zêde zirarê dide binesaziya jîngehan û wêraniyê li tevahiya cî û waran çêdike. Mezinahiya erdhêjê bi pîvana Rîchterê tê diyarkirin. Li gor vê pîvanê erdhêjên bi pileya sê û jêrtir bi giştî nayên hîskirin, lê erdhêjên bi pileya heft û jor ve dibe ku bibin sebebê wêrankirina jîngehan. Asta kûrahiya xala ku erdhêj lê diqewime li ser hêza wêrankirinê bi bandor e. Asta kûrahiyê çiqas berbijor ve be, bandora erdhêjê ewqasî zêdetir çêdibe û zêdetir zirarê dide hawirdorê. Li qatên erdê yên hêj rûneniştî de şikestin pêk tên û melisandin dibe. Ev bûyer li gor hêza şikestinê herêmên nêzîkî xwe dihejîne. Zanîna ku li ser erdhêjê lêkolîn dike sîsmolojî ango erdhejnasî ye. Sîsmolog ango erdhejnas lê dixebitin ku agahiyên têkûz û bilêz bi dest bixin ku ziyana erdhêjê kêm bikin. Mixabin dîsa jî zirareke mezin dide mirovan. Bi taybet ziyanê dide xizanên ku di avahiyên ne zexim de dijîn. Li Kurdistanê çar şikestek hene ku meriv dikare wan weke şikesteka Bakur û Rojhilatê Anatolyayê, şikesteka Lewheya Anatolyayê û şikesteka Bilîs û Zagrosan pênase bike. Şikesteka Rojhilatê Anatolyayê yan jî Qelşa Rojhilatê Anatolyayê şikestekek li Bakurê Kurdistanê ye ku bi meyla ji bakur ber bi rojava ve yan jî ber bi Deryaya Navîn ve diçe. Şikesteka Rojhilatê Anatolyayê di navbera lewheya Anatolyayê û lewheya Erebistanê ya ku ber bi bakur ve diçe sînorê tektonîkî yên tîpa veguherînê pêk tîne. Bi şikesteka Bakurê Anatolyayê re lihevketina lewheya Avrasyayê û lewheya Anatolyayê û şidandina lewheya Anatolyayê ku ji aliyê lewheya Avrasyayê ve pêk tê, tevgera lewheya Anatolyaya ber bi rojava ve pêk astîne. Şikesteka Rojhilatê Anatolyayê ji sêxala Mereşê ya li dawiya bakurê veguherîna Deryaya Mirî dest pê dike, ber bi bakurê rojhilatê ve diçe û li sêxala Kanîreşê diqede û li wir digihîje şikesteka Rojhilatê Anatolyayê. Şikesteka li bakurê Kurdistanê bi meyla rastalî ber bi bakur ve diçe û li ser sînorê di navbera lewheya Ewrasyayê û lewheya Anatolyayê de ye. Şikesteka bakurê Anatolyayê şikestekek veguherîner e. Ya bakurê Anatolyayê parzemînî ye. Şikesteka bakurê Anatolyayê ji bakurê Kurdistanê ji sêxala Kanîreşê bi veqetîna xala şikesteka rojhilatê Anatolyayê ve bi dirêjahiya 1500 kîlometre qare ber bi Deryaya Egeyê, Deryaya Marmarayê û ber bi bajarê Stenbolê ve dirêj dibe. Şikesteka bakurê Anatolyayê ji gelek aliyan ve dişibe şikesteka San Andreas a Kalîforniyayê. Her du jî şikestekên veguherînerên parzemînî ne û bi dirêjahiyê û rêjeyên şemitandinê ve wek hev in. Ji erdhêja Erzinganê ya sala 1939 an û vir ve heft erdhêjên bi mezinahiya 7.0 pîleyî li ser şikesteka bakurê Anatolyayê pêk hatine. Erdhêjzanên ku li ser vê şêwazê lêkolîn dikin bawer dikin ku erdhêjê şikestekê dikare erdhêjek din li pey xwe çêbike. Bi lêkolînkirin a zextên li ser xeta ku ji ber her erdhêjek mezin çêdibin, wan karibûn şoqa ku di tebaxa sala 1999 an de li bajarê Îzmîtê bi bandorek wêrankar pêk hatiye, pêşbînî bikin. Tê fikirîn ku zîncîre ne temam e. Dibe ku di demek nêzîk de erdhêj li rojavayê şikestekê û dibe ku li nêzî bajarê pir niştecîh a Stenbolê pêk were. Lewheya Anatolyayê perçeyek tektonîkî ya parzemînî ye ku ji lewheya Ewrasyayê bi şikesteka bakurê Anatolyayê û li lewheya Ereban jî bi şikesteka rojhilatê Anatolyayê ji lewheyan tê veqetandin. Erdhêjên herî girîng ên li herêmê di dîrokê de erdhêja Erzinganê ya sala 1939 an. Li ser şikesteka bakurê lewheyê pêk hatiye. Erdhêja wêrankar a Gurgum û Dîlokê ya sala 2023 jî li başûrê rojavayê lewheyê li ser xeta şikesteka rojhilatê Anatolyayê pêk hatiye. Li gor Muzeya Dîroka Xwezayî ya Emerîkî, pergala veguherîneriya Anatolyayê dibe ku di cîhanê de ya herî çalak be. Şikesteka rojhilatê Anatolyayê sînorê bi lewheya Ereban çêdike. Li aliyê başûr û başûr rojavayê ve bi lewheya Efrîkî re sînordar e. Ev sînor bi taybetmendiyên pêçandiyên di nav çalika Okyanûsê ya li binê Deryaya Navîn û hem jî di nav qalika parzemînî ya Anatolyayê de diyar dibe. Li qiraxê bakur bi lewheya Ewrasyayê re xwedî sînorek veguherîner e ku qada şikesteka bakurê Anatolyayê pêk tîne. Erdhêja Anatolya Bakur erdhêjekî wêrankar e ku di hevdeh tebaxa sala 1668 an de danê sibê li bakurê Anatolyayê, li herêma Deryaya Reş û li bakurê Kurdistanê pêk hatiye. Mezinahiya wê di navbera 7.8 û 8.0 rîhter de bûye. Li gorî pîvana Mercalî ya guhertî dijwariya erdhêjê 9.0 bûye. Navenda erdhêjê qeraxê başûrê Gola Ladîkê bûye. Ji aliyê rojava ve hetanî Boluyê û li aliyê rojhilat hetanî Erzinganê zirareke mezin çêbûye û di encamê de nêzîkî 8000 kesan jiyana xwe ji dest dane. Heta niha ev erdhêj erdhêja herî bihêz e ku li Anatolya û li Bakurê Kurdistanê hatiye tomarkirin. Bakurê Anatolyayê li ser seranserê sînorê veguherîna di navbera lewheya Anatolyayê û lewheya Ewrasyayê de dirêj dibe. Li gorî lewheya Ewrasyayê, lewheya Anatolyayê ji ber berdewamiya tevgera lewheya Ereban ji bakur ve ber bi rojava ve diçe. Sînorê vê perçê ji aliyê bakur ve 1500 kîlometre dirêj dibe ku li Bakurê Kurdistanê ji Sêxala Kanîreşê ber bi rojava ve hetanî Deryaya Egeyê dirêj dibe. Çalakiya şikestekê ji gelek beşên cuda pêk tên. Liv û tevgerên li ser beşên vê herêmê şikestekê bûne sedema gelek erdhêjên mezin û wêrankar. Çalakiya şikestekê bi mêla ber bi rojava ve diçe. Hetanî dikare bigihîje dawiya şikestekê ku bi deh salan bidome. Erdhêja herî dawî bi erdhêja Erzinganê ya sala 1969 dest pê kir û bi erdhêjên mezin ên di salên 1942, 1943, 44, 49, 51, 57, 66, 67, 92 û di sala 1999 de bi du erdhêjan berdewam kir. Di dîrokê de li ser erdnîgariya Kurdistanê tim bûyerên weke erdhêj, gît, tofanên dijwar pêk hatine û hê jî pêk tên. Di dîrokê de erdhêja herî tesîrdar erdhêja navenda wê navçeya Bazarcix û Albistanên Gurgumê ango Mereşê ne. Beriya em behsa vê erdhêjê bikin, hewce ye em erdhêjên di dîroka Kurdistanê de bi bîr bînin. Di 29 Mijdara sala 1114 bi berbanga sibehê re erdhêjeke bi dijwariya 7.4 li Gurgumê pêk hatiye. Gurgum wê çaxê bajareke girîng ê gelê wî bi piranî ji gelên Xrîstiyan pêk dihat bûye. Li gor çavkaniyên serdemîn bajar bi tevahî di bin axê de dimîne. Meteosê Rihayî dibêje ku kes ji erdhêjê xilas nabe û 40,000 kes jiyana xwe ji dest didin. Erdhêj ji bilî Gurgumê li Elbistan, Sîs, Misîs, Keysûn, Samsat, Semsûr, Ereban, Riha, Antakya, Heran, Heleb, Ezaz, Esarîb, Zerdana û Balîsê jî bi bandor bûye û bûye sebebê xirakirinê. Ev erdhêj bûye sebebê xirakirina sê natorgehên Sûra Rihayê û qismek Sûra Heranê. Li bajarê Sîsê ku weke Qozan jî tê zanîn gelek keşîşxane û ciyên dîrokî xira bûne û gelek kes mirine. Li ser keleha Ezazê jî tesîrdar bûye û zêdetirî 400 kesan jiyana xwe ji dest dane. Di çavkaniya psîkopos William Sûrî de hatiye qeydkirin ku erdhêjê zêdetir li Kilîkya, Îsaûra û Bakurê Sûrî bandor kiriye. Kîlîkya navçeyeke antîk ê li Anatolyayê bû. Bajar bi çiyayên Toros, Çemê Ceyxan, Kapadokya û çiyayê Amanosê ve sînordar bû. Îsaûra di navbera navçeya Bozqira Konya û gundên Heciyan û Ulupınarê de ye. Di roja me ya îro de weke Keleha Zengîbar tê pênasekirin. Misîs jî yek ji bajarên kevnare ku li qeraxê Çemê Ceyhanê li ser rêya Hevrîşimê hatiye avakirin. Lord û Pîskobosê Gurgumê di vê erdhêjê de jiyana xwe ji dest dane. Piştî 510 salan şûnda vê carê li Bazarcix û Albistanê pêk hat. Di sala 1782 de li Erzinganê erdhêjeke bi hêza 8.0 pileyan pêk hatiye û bûye sebebê mirina zêdetirî 10,000 kes însanan. Erdhêja Palo ya Xarpêtê di 28ê Gulanê û di duduyê Hezîranê ya sala 1789 de pêk hatiye. Di vê erdhêjê de 51,000 însan jiyana xwe ji dest dane. Di vê erdhêjê de bajarên weke Amed, Xarpêt, Dersîm û Çewlîk û navçe û gundên wan tesîrdar bûne. Erdhêja Milazgira Mûşê di 29 meha Nîsanê ya sala 1930 de bi dijwariya 6.7 pêk hatiye. Li gor agahiyên fermî 600 kesan û li gor agahiyên nefermî 2626 kesan jiyana xwe ji dest daye. Di vê erdhêjê de 450 avahî hilweşiyane. Erdhêja Hesenqeleyê ango Parsînê di 13 Îlona sala 1924 saet di 16:34 de bi pileya 6.8 pêk hatiye û 310 kesan jiyana xwe ji dest dane. Erdheja Qersê di 22 Cotmeha sala 1926 de saet di 21:59 deqayan de bi dijwariya 6.0 pêk hatiye û 360 kesan jiyana xwe ji dest dane. Erdhêja Salmasê ya Rojhilatê Kurdistanê di heftê Gulanê ya sala 1930 de bi pileya tundiyê 7.2 pêk hatiye û 2514 kesan jiyana xwe ji dest dane. Ev erdhêj weke erdhêja Colemêrgê jî tê zanîn. Di vê erdhêjê de 80 gund bi tevayî hilweşiyane. Nêzîkî 3000 avahiyan zirar dîtine. Navenda Colemêrgê bi tevayî hilweşiyaye. Erdheja Xoyê ya li Rojhilatê Kurdistanê di 23 Sibata 1930 de bi pileya tundiyê 5.9 pêk hatiye. Erdheja Dîgorê di yekê Gulana 1935 de bi pileya tundiyê 6.2 pêk hatiye û 200 kesan jiyana xwe ji dest dane. Di vê erdhêjê de 1300 heb avayî hilweşiyane. Di erdhêjê de gundên weke Zîbinî, Akrag û Celal gelek xesarê dibînin. Piştî erdhêjê dewlet ji aliyê Qefqasyayê gelek malbata tîne li herêmê bi cî dike û demografiya herêmê diguherîne. Tenê not malbat ji Şevşada Artvînê tînin li Dîgorê bi cî dikin. Ev bicîkirin hetanî sala 1950 didome. Sala 1945 dîsa gelek malbatan tînin bi alîkariya artêşa Tirk bi cîh dikin. Bi salan nakokî di navbera Kurdan û Tirkên koçber de hatine de derdikevin. Xismek ji wan ji aliyê xwediyê gundan ve tên derxistin, îcar dewlet wan dibe li Kopa Mûşê bi cî dike. Di sala 1956 de li seranserê Bakurê Kurdistanê reforma tapoyan dikin. Tapoyên Kurdan betal dikin, didin koçberên Tirk. Erdhêja Erzinganê di 26 û 27 Kanûnê sala 1939 de bi dijwariya 7.9 pêk hatiye. Erdhêj bi qasî 52 saniyeyan domiyaye û nêzîkî 33,000 kesan jiyana xwe ji dest dane. Nêzîkî 100,000 kes jî birîndar bûne. Di zelzelê de 116,720 avahî hilweşiyane. Ev erdhêj yek ji erdhêjên herî mezin ên cîhanê tê pejirandin. Li Kurdistanê erdhêja herî mezin e. Ji Erzinganê heta Nîksarê şikestekeke bi qasî 305 kîlometre kareyan pêk hatiye. Li gor agahiyên dîrokî Erzingan 11 caran bi tevahî hilweşiyaye. Dewletê alîkariyê nedaye gel. Piştî vê erdhêjê aboriya herêmê xirab bûye, gelê herêmê koçber bûne. Bi deh hezaran kes ji bo jiyana xwe bidomînin diçin bajarên mezin ên Tirkiyeyê. İsmet İnönü ji berê de dixwest sînorên Kurdistanê ji Kurdan bên valakirin. Wî digot bila li Erdaxan, Erzirom, Erzingan, Meletî, Gurgim û Êskenderûnê nifûsa Kurdan bê kêmkirin. Heger nikarin jî Kurdên van deveran bilez bên asîmilekirin. Erdheja Erzinganê rê dide ku bi hezaran Romî û Misilmanên Qefqas, Azerbaycan, Gurcistan û bînin li parêzgeha Erzinganê bi cî bikin. Bi salan şûnda Tirkiye ji bo koçberên Tirk ên nû hatine avahiyan gundan çêdike û axa bi kêr dide wan. Li ser vê erdhêjê gelek stran hatine çêkirin. Bandora wê bi deh salan li ser gel maye. Kurdên xizan dema dixwazin ji koçberiyê vegerin rastî astengiyan tên. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro erdhêj bû. Em ê hewl bidin hefteya bê dîsa li pêşberî we bin. Hetanî wê demê hayî ji xwe bin. Silav û rêz.